پێنج پرس، پێنج بۆبەلات، پێنج مرن، پێنج بێدەنگی. دیتنێکەیە دەبێژن ئەدەبیات بەرخۆدانێ لە هەمبەری مرنی. مینا ڕێسمێن لە لاسکۆ و ئاڵتەمیرایەک و هەزار ساڵ بەرخۆ دەدن لە هەمبەری مرنی. نزانم گەلۆ ئەو دیتن ڕاستە؟ مینا هەموو دیتنێندن دەبێک و نەڕاست بە. لێ نویساندنا vê romanê bi zanîna mirina bavê min dest pê kir. Min xwest bila ew bizanibe ku ez kitêbekê, romanekê ji bo wî dinivîsînim. Belê, ev kitêb wisa dest pê kir bi zanîna mirinê, mirina bavê min. Nivîsandina fiksiyonê, lêgerîna derketinê di labirentekê de ye. Geşgerîngeke mîna muzikê divê destpêk û dawî bi yek tevgerê çê bibin. Nabernîne, paşxistin mirin e. Ji ber wê sedemê, ji ber ku nivîskar li hemberî tehayülê berxwe dide û naxwase sînorên gemarê tehayülê bipejirîne, nivîskariya fiksiyonê ne hêsan e. Lê proseseke baş e, kêfxweşiyek e. Mûzik rewşek transê ye. Bê mûzik bawer nakim ku nivîskarekî binivîsîne û xwedê kurahiyekî be. Teklîkê girîng navbera nêvayên mûzikê û peyvan de heye. Ji xwe kurahiya berhemekê romanekê ji mûzikê de çunkî ew bêdengî, ew nêwa, ew trans di navbera dû peyvan de cih dikire. Ew rîtîm. Gava ku ez mûzikê difikirim dibêjim waye zimên, waye dew zimên de diqurtîne û dibe sedema mirina xwe. Yani bêdengiyê de afirîne. Bêdengî yeke girîng, bêdengiyeke ku navbera gelek nevayên barok û caz û wisa. Belê. Ji bo min wisa ye. Ez bê mûzik nikarim binivîsînim û mûzika ku ez guh didim bah ji serdema barok yan jî em bêjin müzisyenên cazê ne. Belê, ez ji mûzik hez dikim û kurahiya min ji xwe, kurahiya nivîskariya min ji mûzikê de. Nivîsîn ji bo min hilweşandina dîwarên ramanê û teheyülê ye. Helbet ê bêjin tu yê çawa bikarbî bê teheyül û bê raman biafirînî? Nizanim. Lê tiştên ku ez dipirsim ne pirsên wek Blanchot heta napirsiye yan jî nivîskarên wek Lawrence û em bêjin Beckett, Joyce, Miller pirsîne. Ez dixwazim tiştekî nû biafirînim. Yan jî eger nikaribim biafirînim jî mijareke nû bînim li ser maseyê. Çimkî zanyarî, huner û em bêjin felsefe tiştên ku ew afirandine êdî wek em bêjin klîşeyekî tê pejirandin. Kes napirse gelo ew tişt başin an nebaşin. Gelo hevceltariya ew tiştê heye an nîne. Belê, ji bo min nivîskarî piçek li ser van mijaran xwe diafirîne. û helbet ez dixwazim eger li hemberî ramanê bisekirim, dixwazim tekliyeke nû bi xwezayê re biafirînim. Tekliyeke nû bi laşê xwe re biafirînim. Fêmkirinek nû. Helbet nizanim ev mümkün e an nemümkün e lê niha tiştên ku ez ji xwe re dipirsim nivîsîn ji bo min çi ye, ne ji bo Blanchot ne ji bo kesên din. Ji bo min çi ye?
ez ê çawa fêm bikim ji Homeros heta niha ev tişt hatiye bikaranîn lê ez ê çawa qebûl bikim û ji bo min ne tiştekî hêsan e ez naxwazim hema mîna ku ez xwarinekî bixwim yanî xwarinekî amade ku ji bo min hatiye amade kirin û qebûl bikim û bixwim û naxwazim wisa bipejirînim teqes gelek kes henin wisa dikin lê ez naxwazim ji bo min hên nivîsîn pirsek e pirsgirêkek e ez bawer nakim ku çareseriya vê pirsgirêkê hêsan e û lê ez ê hewl bidim heta ku ez bikarbim bi alîkariya nivîskariyê nivîsînê stîleke nû li hemberî ramanê û bi xwezayê re bi xwezayê re ku hê raman dagir nekiriye bêşa xwezayê ku em bêjin ew sînorên xwezayê ku hê raman dagir nekiriye li wir ez bêjim avayeke nû biafirînim belê helbet eger ritüeleke min hebe dibe ku ev nivîsa bênaber be gava ez dest pê dikim dinivîsînim heta daviyê diçim naxwazim di ortêda bihêlim ji xwe raketin jî gava radikevin dibêjim dizanim ku xemn û xeyalê min alîkariya afirandina karakterên min dike yanî xemn û xeyal û prosesa raketinê jî perçeyeke kontînûma afirandina nivîsê ye romanê ye ji ber vê sedemê ez dikarim bêjim ku nivîsa bênaber ritüela min e navê min Mîr e du navên min hene êdin jî Thomas e lê dîsa jî nikarim bibêjim ez Mîr Thomas Mîr Thomas kurê min e dema kurê min li kuçeya pêncî û şeşan a New Yorkê ji mazaroka diya xwe Jacqueline ket me biryar da navê wî Mîr Thomas be navê min jî êdî tenê Thomas e dema Mîr Thomas mezin bû Thomas wek nav ji xwe re hilda êdî ew Thomas ez jî Mîr bûm piştî salan em ew qasî dişibiyan hev êdî kesî nikaribû me ji hev nas bike heçku em bibûn kesek me biryar da ku navê vî kesî ê ku ne ezim û ne jî ew e lê hem ezim hem jî ew e Mîr Thomas be ev çîrok derbarê serpiyatiyên Mîr Thomas de ye dema 5 salî bûm rojekê dapîra min Fîrzade ez birim mala cîranan û ji kalê bêjin dirêj ê li dor heftê salî re got neviyê min zerikî bûye ka bi xêra dê û bavê xwe dikarî wî sax kî kalo bi tiliyên xwe yên dirêjik li milê min girt û serê min li ser qoşxaneya spî ya alûmînyum danî bi zimanekî ku min fam nedikir çi dibêje kir pitepit ji berîka xwe cilê tek derxist û eniya min birî xûn ji eniya min ber bi pozê min ve herikî û ji serê pozê min dilop kir dema xûn bi ser qoşxaneya piçûk de diniqûtî kalo serê min rakir û paçikek lê geran berî dapîra min ji kalo xatir bixwaze kalo ji dapîra min re got bi çemala sêrbazê û jêra bêje ku min hûn şandine cem wê ew ê dermanekî bide te bo birînê berê xwe da min dema bi awirekî kur li min nêherî min fam kir ku kalo nabîne ji min re got ev nîşana li ser eniya te dê tim rêya herî kin û rastî nîşanî te bide her tim bîne bîra xwe birîna te berî te hatiye dinyayê bi vî awayî ez ji nexweşiya zerikî filîtîm lê birîna li ser eniya min her tim weksiya zarokatiya min bimirema dema em daketin kolanê xelkê bi awirên ecêb li paçka bi xwîna li serê min gerandî dinêrî ne tenê dinêrîn carna digiriyan carna dikeniyan carna jî dioriyan dapîra min bi hêrs bi ser wan de diqiriya û digot bicehe min herin mirovên bihêş dema em gihîştin mala sêrbazê gelek bêhnin têvel ji wir difûriyan pîrêjineke li dor heftê salî derî ve dike dapîra min behsa birîna min dike sêrbaz diçe odeyeke bi giyayên hişk û tovên wan dagirtî çûşeyeke piçûk dîne dide dapîra min û dibêje neviyê te lazim e rojê tu kevçiyên çayê ji vî dirmanî bixwe
Beri ku em xatir ji serbasî dixwazin, serbas li dapîramın dinêre û dibêje navê neviyê te çi ye? Dema dapîramın dibêje mîr, serbas dikene û dibêje baş e, lê ew êdî ne tenê mîr e, Mîr Thomas e. Thomasê tarî. Dapîramın bi awirekî matmayî li serbazê dinêre û dibêje gelo çima Thomas?